Her kesekî ji nêzîk ve biçe nav têr û teseriya ola Êzdiyan dibîne her tiştekî di vê olê de bêt mane û felsefa xwe heye û her tiştek bi hinek diyardên taybet ve digirêdayîne. Bo nimûne jimare, li nav Êzdiyan de ku komeka jimaran heye, her jimarekê ji wan mana xwe û felsefa xwe û pîroziya xwe di Êzdiyatiyê de heye. Di Êzîdxanê de em ê behsa jimarên pîroz bikin we girêdana wan bi diyardên diyên sirûştî ku li cem Êzidiyan dipîrozin. Destûrî navê Xwedê ya Xwedê tûy heqî, karê te heqî ye û sirra te heqî ye. Jimarê me yê pîroz jimara êk, jimara sê û jimara heft û jimara 40 jî ya pîroz e ew nekite jî bes ya pîroz e. Jimara êk pîroziya wê em denê bo êkaniya Xwedê ku şirovekirina wê ku Xwedê êk e. Em wek miletê Êzidî em êkaniyê û wehdaniyê dene Xwedê. Em dibêjin ya Xwedê her tûy û her tûy layiqî medh û senay û medh û sena bo navê te tlayiq in û ji ezel û enzil de her tûy qedîmî em Xwedêyekî bi tak û tinê dinasin î bê şirîk e î bê heval e. Ev e sebaret jimara êk. Jimara sê jî geleke pîroz e li cem me Êzidiya ku em sê rojiya bo navê Siltan Êzî digirin. Ew Siltan Êzî jî ew jî naveke ji navê Xwedê ku sebeqa qewlî bo me ji qewlê Padşayê Kerem ket û dibêjit Siltan Êzî bi xwe padşa ye, 1001 nav li xwe dane, navê mezin her Xweda ye. Jimarên me yê em bêjîn kitkite, ne cot. Ev e di girêdayî sirûştî û xaliqî ne di nav me ya ola me ya êzidiyatiyê de. Çeng û jimarê cot cot bi tiriya wan di girêdayî jiyanê ne li ser dinyayê û mirova. Li hêra çawa em bêjîn jimara êk dest pê diket ku êk pîroziya wê ya hera mezin e giring e ku Xwedê êk e î bê şirîk e î bê heval e. Em bên berê xwe bideynê jimara sê di êzidiyatiyê de ew jî sê navê di pîrozê di serekî yê heyîn yê di Xwedê Teala. Em çawa bêjîn Ella û Tille û Bille her sê her sê nav navê di Xwedê ne. Jimara sê jî herî girêdayî Xaliqî ye. Em bên berê xwe bideynê jimara heft jî wa heyî jimara heft jî girêdayî herav milyaketa ye. Ew jî bi emr û firwarê di Xwedê Teala wî ew Xaliq e wî heft milyaket wê nijirandînî wê çêkirîn. Dîsa ya girêdayî her heft roja ye me her heft roj jî wê teyîn. Û jimarê dî jî wê teyîn pîroziya xwe wa heyî. Jimara çila heyî. Ev jimarê di me hemû her jimarekê ramaneka ser heyî. Jimare pîroz jimara sê û heft û 40 ev ne her sê pîroz in êzidiyatiyê de para bitir hemû jimare pîroz in. Bes para bitir ev her sê jimara et ilmê me de têne gotin, et duayê me de têne gotin, qewl û qesîdê me de têne gotin û gelek jê bi urf û adetên êzidiya ve digirêdayî ne. Wekî meselan daweta, wekî jin înanê, wekî hefta mirî û em dibêjîn heft milyaket, heft roj li îniyê heyne, heft sama me êzidiya wê diheyîn. Bes ewilî em dê bo behsê jimara sê keyn êzidiyatiyê de. Pîroziya jimara sê ewilî êzidî li sê çîna pêk hatîne, şêx, pîr, mirîd. Ya duwê êzidiyatî dînekî kevnar e, em pîroziyet bi tebîetî deyîn. Ma jimara sêt êzidiyatiyê de em pîroziyekê deynê ne Brahîm Xelîl dibêjin Brahîm Xelîl ji nuqteke sadiq e bi sê herfa dibû multiqa ewî Xwedê xwe nas kir bi heq e. Ev her sê erifna Rebbil Alemîn Teala yanî ew kir xelatek dayê û ronaya geştê ew her sê erifna. Ev sê erfa dibû milteqa roj û heyv û stêr. Yanî pîroziyeke mezin Êzidîya daye van her sê roja ye. Em dêne hejmara sê. Boçî nikma nikma Êzidî pîroz e. Hejmara sê her her dînekê tiştekî pîroz nêk heye. Nikma ma sê tişt pîroz heye nikma bêjin Serût Muqedes. Ew çi ye? Ew sê êk ji wan Êzî, ew Êzdan, ew Xwedê. Piştî Tawus Melek serokê milyaketê ye û Şîxadî ew wekîlê wan li erdê ye. Ev sê tişta eva zor muqedes e nikme. Ji ber we ve hejmara sê nikme muqedes e. Tiştê dî jî wextê heçî Êzdî emrê Xwedê ket roja sê xêr û şerê wê dikin. Xêr û şerê wê dikin li mala mirî hindek adetê dînî qewar dibêjin. Ev şikî ji ber we ve ev hejmara sê muqedes e. Tiştê dî jî wextê em çîn ziyaretî bin li sindiroka Şîxadî sindiroka xasa herek êzdîcatê bin lazim sê sê cara li dora sindirokê bigerêt û ziyaretî bit. Ya ji ber hova hejmara sê niqma pîroz e. Em pîroziyê dene jimara heft ku Rebbil Alemîn heft milyaket ji nûra xwe afirandîne. Êk ji wan her heft milyaket e, Ezraîl, Cibraîl, Mîkaîl, Dirdaîl, Şimxaîl, Ezazîl û Îsrafîl. Ew in her heft melekêt kibîr ji berî çendî xasa çendî bedîl, desta de mefte û kilîl sekinîne li kaf û qesera Hezreta Melkê Celîl. Her hosa bo her heft milyaket e ku sebeqek ji qewlê Patşayê kerem ket û Bêjit, Patşê min dinya ava kir ji dira gewhera, yanî ya cewahira, sipartibû her heft surrêt her û hera Tawusî melek kira ser were. Her hosa jimara 40 jî, 40 tu dibînî em çilê havînê û çilê zivistanê, çilegirêt me û şikestiyêt me li Lalişa Nûranî, li cemcî û mikanêt xwe, li Şingarê çilegir heyne, em vî çiley digirin û jimara 40 jî bo xatira Nûhî jî Demê tofan rabûy Rebbilalemîn gotê, Here heta çilê dê tofan rabit. Ewî nizanî 40 roj e, 40 heyv e, 40 saet e, 40 heta roja 40 sal temam bû. Ji ber hindê jimara 40 jî li cem me Êzidya ya pîroz e. Ê mana ma dîsa min gote te yanî jimara êk pîroziya wê ku êk Xaliq e, Xwedê ye, Xwedê Teala, êkey bê şirîkey bê heval e. Ramana wê ew e. Em daîma dibêjîn êk êkanî bes bo Xwedê ye. Xwedê êkey bê şirîkey bê heval e, êkanî ya wî ye. Wextê em bên jimara sê birênînê gelek ramanê tu yê te ne êke bi tenê ye. Belkû her ji bûna beşerî jî yanî em dibêjîn wextê Xwedê zarokekî bidete ser dinyayê sêya wî wa heyî, wextê êk bizewicitin dawetek bête kirin sêya bûkê wa heyî, wextê êk emrê Xwedê bike tişte rehmetê ber dilovaniya Xwedê sêya wî jî wa heyî. Yanî ew sê jî ye pîroz e, girêdayî wê hindê ye ku her dîsanekê dizivirit ku her êk Xwedê ye. Ella û Tille û Bille her sê nav navêd Xwedê ne. Xwedê Xaliq e, Xwedê Padşa ye. Em bên berê xwe bideyne jimara heft jî, jimara heft jî me berî no ji min bo te got, jimara her heft milyaket e û jimara her heft roje ye jî. Eva pîroziya wê muhîm e û giring e. Eyûb pêxember heft sala Xwedê Teala hukm dana serî. Çend malî û dewleta yî ço heft sala cor kefte serî. Eve jî pîroziyeke em deynê. Et Êzidiyatiyê de qewlê wî me heyî û duayê wî me heyîn behsê Eyûb pêxember dikin ji ber sebra xwe bo Xwedê kêşayî. Ya sê Silêman pêxember. Silêman pêxember ev sê xelata xelat kiribû. Her sê xelat. Ya ewil mora Muqerrem ya tilya wî dabû. Mora Muqerrem dibêjin wextê qewlê wî heyî, wextê mora Muqerrem tilya xwe da diket, Rebbil Alemîn keremeke xwe dikir. Mêrê Muqerrem li ber hazir dibûn. Li ber vê yekê dibêjin mora Muqerrem. Ya duwê li sirîra qudretê siwar bû. Xwedê Teala xelatekî mezin dabû, keremek li gel kiribû. Kerema Xwedê geleka li sirîra qudretê siwar bû, li ezmana difirî. Xelatê wî yê sê bi zimanê ens û cins û çendî teyr û tewal zanî. Ev jî jimara sê di êzidiyatiyê de. Hijmar heft pîroziya wê gelek heye hişt. An heft ev ewelen ewel tiştê ewil heft heft roj in. Ya hemû rojên Xwedê ne hemû pîroz in bes roja çarşembo ew roja me ê pîroz e. Ez nayême vê taybetê bes heft roj heft roj ev ji ber yani peyva heft ê muqedes e. Êdî me heft milyaket heyne. Ev heft milyaket zimanê ne ew şik yani delata hejmara heft pîroz e. Û wextê em teqsê sema dikêşin Heft şêxin û pîrin evna sema dikêşin û pêşiya wan êk tancî xwe hele ber xwe diket, eva feqîr e ber xwe diket û pişt wî heft in. Eva temsîl eva temsîlê heft milyaket e li ezmanê dikin û li dora agirî dikin. Agir eva nûr e em temsîlê Xwedê dikin. Ew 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 heft in bes sê sê cara li dora Remzî Xwedê digerên. Cejna Cemayê. Heft roja rêwresm li cejna Cemayê têne gêran. Berê şibaykê ji Behzanê tête Lalişê. Her hosa perî têne siwarkirin, qepax tête gêran, tawis têne ciwankirin. Ev her heft roja de rêwresmê cejnê têne gêran. Her hosa jimare sê wekî me amaje pê day ku em sê roja bo Xwedê digirin. Kanûna kanûnê yanî kurttirîn roj di salê de em wan her sê roja bo Xwedê digirin ku ewan her sê roja jî em çû zadî naxwin. Heriş em dibêjin berî rojhilat heta roj ava em xêrê û başiyê û îbadetê û taetê dikin bo navê Xwedê û em sê roja bi rojî dibin. Û wekî me gotî jî jimare êk jî ku em her wext û her dem em medhê Xwedê kin û em bêjin Xwedê êk e, î bê şirîk e, î bê heval e. Boçî haft kit e? Çengu Xwedê xaliq e, wî kewn wadayî, jîn û jiyan wî wadayî, ewî dewa dest pê kirî bo vî beşerî wî xuliqandî, lê ev beşer jî tovên birnê her careke dî zivirte bin vî erdî û jiyan bo Xwedê Teala dimînit û hemû haft roj in. Ew her haft roj ne jî yanî beşer çend emrî biket gava hate ser rûyê vê dinyayê, Heker rojekê ma û heker salekê ma û heker sed sala ma û heker zêdetir û heker kêmtir lê ne bitire ji heft roja. Heş roja şembûyê û hata dibite roja îniyê her heft roj in ne bitire. Fe vê hindê jî yanî çend jiyan kiribit û çend emir kiribit ev heft roja bi re mehsûb e. Heke gotê tu ji kê rojê hatibî û tu ji kê rojê çûyî bitir ji heft roja nîne. Ev e pîroziya wê ya jimara hefte jî. Ez dibêjim heft sala heçî kesê şivanî kiribit. Piştî heft salê dû temam bûn. Bawer bike Xwedê Teala destûrekê bi destî vetînitin û berê hestewberista hebûn niho dibêjinê çeqmaqa agirok hindek pirsik li serê piçûk li leşê piçûkî tên. Ey piçûkî dibene nik wî mirovî ew kesê heft sala şivanî kirî. Sê cara li roja çarşembûyê sê cara agirî dijenitin û duayekê lê diketin. Sê çarşembûya de her car sê cara duayê lê diketin. Dibêjin qeweta Xwedê yanî ew dua qebûl bitin çenku ewî gelek xwe bo Xwedê ve teebandî heft sala ewî şivanî ve kirî. Û nimûne bo yekê êk cîna gundiyê me û cînarê me dibêjinê Mam Xwedê da. Ebû Berkat şingariya ciwanmêrî ciwanebiya. Ewî bi tirş heft sala şivanî ve kirî û heta niho piçûkê rexa me çinenikê duayê lê diketin. Em diêne peyva 40. Peyva 40 pîroz e, gelekî pîroz e nikma. Boçî yan gelek ramên xwe ne. Nikma heye çilê havînê çilê zivistanê. Eva îdê me ne, eva îdê siruştî ne. Çawa îdê siruştî ne? Wextê dinya gelek germ bû li havînê. Dinya gelek germ bû. Şêxêt me û ricadiyêt me heftî roj rojî girtin. Û rojê talê me îd ser wan kir. Hingê dibêjin îda çilê havînê ye. Û û çilê zivistanê jî wextê wextê dinya gelek sar bû anûn qeyma dikim rabûn ricayê dînê me û şêx û pîrêt me û feqîr li ber feqir ber xwe kirin. Ew şik çil roj girtin û piştî me Cejn bi wan çêkir bêje çilê zivistanê çilê havînê. Sê navê Xwedê hene. Yani em dibêjin sê nav sebeqa de jî bo me têta gotin rastî ez ne qewl bêjim yani min hemû qewl ne ji ber kirine bes sebeqê qewlî de jî têta diyar kirin ku jimara heft wekî niho me amaje pê de sebeqa qewlî de me bo diyar kir ku jimara heft ku Tawsî Melek serokê her heft milyakete ye û jimara 40 jî mesela dibin çila mirî, çila zarokî, çila bûkê yanî hemû li cem me êzidiya dikin. Jimara çar jî li cem cem me êzidiya mesela çarşembuwa bêt, çarşembuwa sersala me êzidiya ye, çarşembuwa dê bêjit ha çarşembuwa serê nîsanê. Yanî çarşemba êkê ji meha nîsanê bi jimara rojhilat ve dibite îda me Êzidiya ku cejna çarşembû ye. Hat çarşembû ewilî. Du rib renga xemilî sor bû spî bû sefirî. Du rib renga geş bû berî ne erd hebû ne ezman hebû ne erş bû. Yanî behsê her sê renga diket. Bi rinê jimara sê têre da têt sor bû spî bû sefirî yanî zer bû. Ev her sê reng esasa yanî rengê dinyayê ne bi rastî. Fa di vî ve vî sebeqê de, di vî qewlê afirandina kinyatê de behs diket ku jimara ya renga sê ne, pîroz in. Rebbil Alemîn xulqandî ne ji du rê, du rib renga xemiliye, bi sê renga, sor bû, spî bû, zer bû. Ev her sê reng pîroz in, ket sebeqê jî de têtin. Fa niho tu dibînî binyata ya ya van renga jî ke wek fikra alemî jî, wek tiştê pê re gehiştîn, ku em bêjîn sê reng in, ev rengê dî hemû jê peyda bûyîne. Gava tu ji sêya derbas bûyî, heker bêyî kesk û sorê berê xwe bideyê, Ji seyat bine haft. Yanî birnê her kit welgelê. Ji hafta derbas nabin. Fa heka tu li esasê wan bigerî sê ne, gava ji seya derbas bûn dê bine haft. Ji wan hafta vîca êdî xudan qarit renga jê ve cida ketin îhtîmala hezar reng hebin. Heft roja heft roja ew perî ya vegirtî bitin û çê nabit heft roja ew bû ke ji bin wê periyê derkevitin. Çek û hesabeke serê yanî em Şaniya zikê deyne jimara heft. Ya dî hefta bûkê. Birênê heft wextê bûkê lazima heft danka wekî nehka û baqilka ew dikin û bir erdî dikin. Ya dî hefta mirî. Êzidî pîroziyekê dena roja heftê heft roja xêra mirî tête kirin. Diyaneta Êzidî çêbû, ji me diyaneta Êzidî gelek kevn e. Tarîxî wî ez bi zebt nizanim bes. Tarîxê zivirte demê Somerî û demê Misraî û demê Şîxadê Bextiyat. Ev sê tiştên ku me pîroz e min behsê kirin. Êzî, Êzdan yan Xwedê, Tawus Melek, Serokê Milyakete û Şêx Hadî. Vîca eva her yek serdemekê hate. Xwedê û Tawus Melek evna yanî kevnê dinyayê ne evna. Bes Şêx Hadî yanî teqrîben berî hezar sal hatiye wisa. Behrabitir tiştê me rast e em rêzê dene hemû tiştî bes behrabitir bi olê ve digirêdayîne jimarê me. Behrabitir bi êzdiyatiyê ve digirêdayîne. Em dibêjin 40 ew tiştekî civakî em dibêjin yanî çila mirî an çila bûkê ev civakî de jî bes êt mesela wekî em dibêjin wekî çarşem bûye jimara çar meselen êzdiyatiyê de pîroz e. Kesê hate ser dinyayê sêya wî dikin. Em bijîn êk ya xaliq ya cuda ya. Bes gava bûwe sê sêya mirî wa heyî. Ew mala zadekî çêdiket bi xêra navê Xwedê derdê yanî ê hatiye ser dinyayê ya wî zarokî ew kesê li wê malê zêde bûy. Û dîsa hafta wî jî tête kirin û çila wî jî tête kirin. Fe jiyan bo ra çêdibitin. Piştî sê cara jî tête xelatkirin. Li bûnê xelatê Rebbil Alemîn e heke neş Rebbil Alemîn bit Wextê her weledek yan keç bit kur bit bête ser dinyayê ne bi îrada Xwedê Teala bitin ke di baweriya me yê ziyatê de em bijîn ruh di ber wî cesedî de nasekinit ke Xwedê wê dayî, Xwedê xaliqa wî ruh wat ber kirî. Fe xelatê Xwedê Teala ye ku ew jîtin. Gava zewicî jî yanî em zêdiyatiyê de dibêjîn Xwedê xelat kir yanî bûye cot. Li hêre roja dimiri jî Xwedê wê wê xêr û xilmetê wî bi rê ve dibitin. Yanî harîkar e bo re gava yek ço rehmeta Xwedê Ew xelkê dora kesê bizanên hemû qesta wî dikan û xilmeta wî dê ken haft roja û dê ben veşêrin û hed û sed ken û xêr û xêrata bo raken. Favna her sê jî girêdayî mirinê ne. Di wê mirinê jî de gava wî radiken û danên heta têxine dehêline tirbê jî sê cara dê raken û danên.